Min xwendinê xwe berî giyo min li Heleb dest pê kir, ji sefî yekê heta pêncê. Wextê şerê li Heleb bûye ez ez û xwedanê xwe ve em çûn li gund rûniştin. Ez fetrok rind ji xwendinê dûr ketim heta sefî nehê. Sefî nehê jî min li hur qedimand ez do ketim di ezmê Heleb do 2006 û min qedimand. Min elhemdulillah şehade bir ez gihiştim Efrîn ez kî xwendinê xwe bekalorya dest pê bikim şerê Efrîn bûye. Ez dîsa nezihîm ji Efrîn ez fitirîm Heleb. Min dest bi dewretê bekalorya kir û min bekalorya bir ez ketim kiliya hiqûq. Min xwend 2020 ez ketimê ez noko salê çareyê de me hindik mayî ez bi dawî bikim. Hîwayê min di resim de hebî min hez dikir bes min qewaid der nizanîn min 2026 min çû li çandê Efrîn sejiland cem mamoste Hela Elî. Fetrok rind min li wir dewam kir ez tişkê elimê min muaric jî çêkirin li wir. B'edî gende ez dîsa ez me Efrîn li him ji xwendinê min qut kir him ji resim min qut kir. Ez wekî teqrîben sal nîvekê ji xwendinê qut bîm. Ez do ketim Heleb min dîsa cem mamoste Helel Elî min temam kir. Min dewret bir û hew jî dihişt ez vê re tilaba xwendin bidim qiçkî çûçik ê mezin. Yanî wekî destî gende re ez tê bîm min vê re harî dikir. B'edî fetrokê sêfirê çûyê û Mersem gî teslîm min kir. Min Mersem min û havilê xwe vo me vekir. Me bi hev re tilab istiqbal kir, me irtiq esasiyet bergende de elmand. Ew ê min di xwendinê de yanî ez tilaba bi xwendin bidim wa qisa pir tune bî. Bes tiştî min dihişt ez bêlim tilaba bi xwendin bidim ino resim ne timî mewhîbe ye. Hin carna hezkirin bê mero bergendiya bielmînê. Digînin hilmî xwe yanî ê min yek ji wana ez ne weqisa eno mewhîbê der hebî ne min zanî resim kir bes hezkirin hebî min resmî xwe mutebee kir min dewret birin elhemdulillah ez gihiştim mustewayekî pir rind fe ez dixwazim ke tilab eno meselen hezkirin dil de hebe ez gencî re xwe rikim muhawele kim pê gînin hedefê xwe yanî ev tişta hişt ez têkevim mecalê xwendinê. Teqrîben 2022 de min mersem vekir min û hevalê xwe ve û min navekî xwe bi tenê çêkir ez û Gendiva. Me bi hev re temam kir û me şixul çêkir heta ku elhemdulillah me pir meared çêkirine gorayî teqrîben dew du meared dew sê meared li bajêr min çêkirin min li Kobanê çêkirin li Qamişlê li Tebqa li Heleb bajêr û vir de Şêx Mexsûd de me heta ji tilabê xwe re tankê başqa çêkir. Û wextê min dest silef bi resim kirî min pir bi edewatin besît dest pê kir. Yanî bi qelemekî resas û defter tenê min muhawele kir ez tiştî di meşarî di îçî xwe de ez di resim re derxim. Yanî ne şert e tiştî me biha be û giran be heta me re kênî pê resim bike. Me re pir tiştî besît kênî derbas dike pê resim bike yavaş yavaş heta meselen kênî bê tişt giran bike. Bes çiqa tişt giran bibe ya jî sivik bibe elmuhim rîsale di lewheyê de pêgîne yanî. Û bi xwe jî resim ne bes meselen resm û dere pir carne meşair li me re dike yanî ge însan rehet bê hezîn bê wekî dibên şo bê heta şobîn li vê lewhê tê bê lêkirin wextê dikevin mered milet tê li wê lewhê sêr dike tê sekê li lewhê dinirin li çavî li çavê lewhê dinirin û dibên Tişt meselokê di vê lewheyê de heye. Bi xwe nizanin çi ye bes wextê lewhe bi îhsas tê resimkirin derê vê tiştî î tê sêr ke gende cezb ke. Yanî wekî dibên gende bikişînê xwe lewhe bi xwe ve bielqînê. Edewatê resim ez min gît tecrûbe kirine mewadê resim risas bergê min dest pê kir paşê ez elimîm fehm paşê meî paşê ekirlîk zêtî pastêl yanî vê merahilno min gî ez elimîm manê ez sibe do ke ez Dolabê xwe ber gindê bielîmim tiştek kêm tune be ez mihawele kim gî tiştî ji re hewil dim tecrîbokî bibînim meselen û ê taban ê tev nîzîk ji dilî min ve zêtî û fehm yanî vê dino pir lewhetê min ê ê min çêkirin di meare do zêtî bîn û fehm bîn yanî ez nizam ê fehm ez pir jê hez dikim ino spî û reş e bes kênê ne darûrî ino timî tiştek min lewan be heta kênê bê Rîsalê pêgîne ino. No rîsalek xweş pêgîne em kenin bi spî û reş pêgînin. Lewhetê min jî min ê çê dikirin min nedixwest bes ez tîbaa kim yanî meselen sûretekî ji sûretekî bineqilînim. Min dixwest timî rîsalek di vê lewhê de hebe ez pêgînim civakê yanî bibînin çi ew çê bûye wekî sûretek min heye ser qîzikê hesekê hatî kuştin. Lewhe bi xwe qîzike kefen dûrê ye û ewî meleikê. Cenahê meleîkê pêvayî û hev qîskop xwe meleîkê dar dûr gende hatî lefandin. Hewdara remzî aîle dike dike. No aîle gende hew sebeba kuştinê gende bî. No bi sebebê adet û teqalîd û yanî wê çixna gende kuştin pîşê kemî re û. Social media pir ew tijibî ser meselê gende ez pir pê tesîr bîm min nizanî ez kê bi kijan terîqê ew bikim. Fe min gende resim kir û min wê çixne neşir kir ino min pir mearida jî kirê xasatan mearidê enf ضد المرأة ê çêdibî. Min teqrîben sê mearida kirê ino manê rîsalê pê gîne civakê ino erê xwedonê me ro rind bes hin car ge adet û teqelîd dilin qîzik wan kuştin bi umrekî çûçik Îşmê meselan qediyê şer we mane ez pê tesîr bime wekî Jîna Emînî li qîskê kurmancî li Îranê hatî kuştin manê şerbê gende nanî zomî kiribîye wextê wê çixno şirtet exlaqê gende birin teqrîben min sê lewha gende çêkirin min yek li şarê çêkir resmok me li jora şarê çêkir ez û hevalî xwe û min sîretek gende boşqe çêkir min mersemî xwe xist yanî Lano wê çixno pir me tesîr kir, pir hişt qîzik pûrî xwe qut kin î yek wekî dibên her kes terîqetê xwe tebîr kir. Î hey pûrî xwe qut kir, î hey şerbê xwe şewitand. Ê min min gende resim kir yanî min min kir pir mearada û sûretê gende dîn min neşir kir. Wekî din jî lewhetnê din ê pir ê min ser jinê bi serahe yanî ez erê em dibên ino jin tehrîr bûye bes hetona ku Jinên hene em nikênin gendiyo bibînin wekî dibên ketina û do kireş heta noka em bi enif didî gende dibe ez dixwazim vê jina ji vê enfî tehrîr bibin derkevin bixwînin bi ser kevin. Yanî jin tenê ne bes ê korê û malê û şîvê û qiçika mezin bike jin gi têkeve her korekî dêlê wê korê bi ser keve ne bes darûrî resim bê konê di musîqa keve konê di îdara keve yanî çi til kor jin têkeve kênê bi ser xîne yanî. Bi vê tiştî, vê resmê min bi çê kirine, min dixwest ez timî rîsolek bi jingînim, ne tu ne bes tenê ê karê û malê û şîveyê te kêne her tiştîkî bike yanî ê min nokil elhemdulillah ez di karê hiqûq de me ez dixwînim salê çarê û di ber re jî min mersemek xwe vekirî ez teleba bi xwendin dim û di ber re jî ez şixulê telebiyatê çê dikim meselan rûçiko, şexsiyet, mûnesebok hebe. Yanî û mearid û teban ji tilabê xwe re her fetrekên gerek her şeş meha ez bênim vê tilabnê min ê şixulîne na mearid cara çêkim manê timî teşcî bin ino li cî xwe neskinin bi ser kevin. Di nav resmê min re jî ez pir fenenî kurmanco çêdikim ez wekî dibên turasê me ne kurmancê me ne ez dixwazim timî resmî min ser wana be wekî fenan Hozan Dîno min çêkirî Mam Ararat. Xencî gende şiva min çê kiribî û xwe jî di cem resim re min pir rewda teslîm birin li nahiye Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Min ser dîwara çê dikir resme tê zarok teqrîben her rewdak me gorey 20 resme çê dikir. Min tilabnê xwe bi xwe re dibirin. Mane hew jî destî xwe bi ser kevê sibe de wekî dibên ne bes ina ez dixwazim ba'd min resmak ser karton çêkin ez dixwazim her tiştekî diyalî resim de Em çêkin bi hev re fealiyeta çêkin, bi hev re derkevin û ez naxwazim eleqê me bi tilabê min re bes ke mamoste be û ew be. Ez dixwazim mirî serkî pêgînim ino vê tilabnê ez ber dielimînim ino timî bi resmî xwe, bi xwendinî xwe, bi hisî xwe, bi musîqî xwe timî bi ser kevin. Çi til mewhîbê, çi til hezkirin dil de hebe vê tiştî derxînin. Dixwazim timî ez hevalê Tilabê xwe bim ez muhawele kim timî azadî bin ji bin zilmetiyê derkevin no ji bin nebin ino bes wela vê fikrê di hin hene di fikrok emrî çûçik di fikrok tê de zer'e dikin ino tu ê malê tu ê ji tu ê qiçkayê tu ne ê xwendinê ne ê resime ez muhawele dikim ez timî jê vo nêzîk bim ez muhawele bikim vê tiştî têri de çandine ez vê tiştî derxînim egindiya azadî bikim ino ji vê tiştî tehrîr bin no jin kîne her tiştikî Serkeve û lavê min jî yanî ne ez bes emrekî çûçik îstiqbal dikim yanî ji emrekî sê salî çar salî cem min heye heta talbek cem min heye 57 e. Ez ji wê yanî ez emrekî muhedded de ji resim re tune yê ne wela ino meselen dew pênc salî dew şeş salî bes hev merhelayî no kenin ez ê çûçik û ê mezin yan talma bes hezkirin hebe kenê vê tiştî bi ser xînin ê min leno Vê ewê min resim wê tûnî bî yanî wextê min dest resim kiribî min kuk nizanî resim kir bes hezkirin dilê min de hebî ez muhawele dikim timî vê tiştî bi tilaba re pêgînim yanî ino manê timî neskin nebên ino wela gerek ez mewhûb bim ya jî ez zanibim resim kim heta ez zanibim çêkim. Heta tilabê min jî şebab jî hene yanî hew jî dixwazin timî bi pir lewhetên xwe ser jinê hene hew jî dixwazin ino jin tehrîr bibe jin ne bes ê koreyê molê hew jî dixwazin ino kêlek li jinê biskinin yanî çitir meşrû çê dibîn timî li kêlek min bîn min re hore dikirin. Wextê ez diresmînim lewhe timî înîkasî meşairê min dike yanî heta ku min wê meşairino veşartibe lewhe timî înîkas çê dike wê meşairine di îçî min de. Lewhe în'îkas dike yanî tiştekî ne bi destî maro ye wextê maro çê dike resim dike timê hew lewhe wekî dibin den dike. Çi di hundirî însên de hebe direkê resim în'îkas dike hev tişta yanî wekî dibin kenêr însanek însan bixwîne di wê lewhê çê kirî re di wê elwanî îstixdam kirî re yanî pir elwan hene wextê însan îstixdam dike yanî her lûnik rîsalek xwe heye. Rîsalê min talî ye ji civakê re ji jinê re. Ino di hundirî xwe de memînin derkevin û kenin bi her tiştekî bi ser kevin. Heta qiçikê xwe ji çûçikê de wextê bi wekî dibên sekin dêkê xwe çi dielmin, çi çê dikin û ne emrekî muhedded bû. Yani mumkin e meselen te bedî emrekî mezin te here bielmê. Zirûfên însan derbas dibin mumkin e bêre vê tiştî jê dûr keve, jê resim neke. Bêre bê ji tiştekî dilî xwe de jê dûr keve, bi sere neke, negîne hilmî xwe. Çi dil umr bê marokê ne bi ser xînê û pê gîne hilmê xwe.